Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê binpêkirin berdewam in, bêhtirî 10 welatiyên navçeya Şirra hatin revandin û li Şiyê jî zevî hatin şewitandin. Li gorî jêderên taybet ku grûpa çekdar ya bi navê Feyleq Şam bêhtirî 10 welatiyên sivîl yên gundê Naza yê bi ser navçeya Şirra ya gundewarê Efrînê bê ku tu sedeman diyar bikin girtin û berev cihekî nenas ve birin. Li gorî wan jêderan ku çar ji wan welatiyan endamên komîteya gundê Naza ne û muxtarê gund jî di wê helmetê de ji aliyê Feyleq Şam ve hatiye revandin û ta niha hemû jî çarenivîsa wan nehatiye naskirin. Li gundê Kobelekê jî yê ser bi Şira ve çar welatî ji aliyê grûpeke çekdar ve do hatin revandin. Herwiha li gundê Sinara jî yê bi ser Şiyê ve bêhtirî 10 welatiyan hatibûn revandin. Doh jî welatiyekî ku di encama teqîna mayînekê de birîndar bûbû, ji ber birînên xwe yên giran jiyana xwe ji dest da. Li gorî jêderan ku welatiyê bi navê Mihemed Osman Golxeyrî ku bi giranî di encama teqîna mayînekê li gundê Burc Heyderê yê bi ser navçeya Şêrawe ve li gel hevalne xwe birîndar bûbû, doh jiyana xwe ji dest da. Li aliyekî din û di berdewamiya pêkanîna binpêkirinan de agirekî mezin bi zeviyên gundê Erindê yê bi ser navçeya Şiyê ve ket. Û rûberekî berfireh ji daristan û darên zeytûnan jî li xwe girt û tîmên agirkujê nikarîn wî agirî kontrol bikin û vemrînin. Ji dema ku Efrîn ketiye di destê çekdaran de bi dehan binpêkirin hatine encamdan. Tevî ku Tirkiye radigihîne ku ew ê Efrînê radestî encûmenên xwecehî bike, lê hîn binpêkirin berdewam in. Hevdemî wan binpêkirina teqîna mayînên ku çekdarên PYD'ê li Efrînê beriya ku werin derxistin çandibûn jî berdewam e. Ku bi dehan welatiyên sivîl dibin qurbanî her wiha zevî jî têne şewitandin.